Ez ê niha biçim Dêrîkê Doktor Hejar Hesen li gel min e. Doktor, berî her tiştî dixwazim bizanibim li ser tabêla te ya doktoriyê bi kurdî te nivîsandiye yan bi erebî? Doktor Hejar? Wala bi erebî ye birayê dil bixwîn. Erebî ye? Lê bes belê. Elo. Erebî ye bes min ji demek ji mêj ve daniye. Çima bi erebî ye doktor? Çima bi erebî ye? Kurdî nedaniye rastî. Doktor Hejar, sebeb çi ye çima bi erebî ye? Ew ji demek ji mêj ve Birayê Dilûxîn, a bêjin te, ew ji demek ji mêj ve min daniye, bi rastî jî wek xwe ye, min jî tu guhartin tê de nekiribû. Lê piştî ev guhartinên nû çêbûn, ev guhartinên nû çêbûn, wek hûn dizanin ziman nasnama mileta ye. Kes nîne hez ji zimanê xwe nake. Taybetî em wek miletê Kurd sedê sala ev ziman ser me qedexe bû. Me bi gelekî bi geşayetî me xwest em ev zimanê me wextekî me xolê fêrkirinê çêdikirin dema ku rejîma Be'es şeş heyv hebs ser me didanîn. Yanî di wê demê de jî me ew xolê fêrkirinê beş ji bo zimanê me baş bê. Bes lê Ez dibêjim ev çend sal e wek li gel ser zimanê berdevkê rêveberiyê jî hat ew zakonek her sê zimanê fermî wek anî ziman li ser tabloa werin danîn. Rast e ev tiştek baş e bes ez dibêjim hinek baş hazirî jêr divê. Yanî divê çandek çandek nû ew em bêjin bandora 50 salî ji ji fikrê Be'sî û ewna yê ku di civaka me de hatibû çandin hinek dem jêr divê heta milet karibê pabend bê Gelek baş e wextê ku ne bi her sê zimana tenê jî bê, bila bi îngilîzî jî bê, bila bi ferensî jî bê ji ber mufaya firoşker tê de heye, mufaya textor tê de heye, mufaya her kesî tê de heye ji Baş e. ber Doktor, kesê Doktor ne ji vê derê jî Doktor Hejar. naskê adrêsa wa. Rast e. Doktor piştî programê amadeyî tabêla xwe bikî kurdî? Belê cem min problem nîne wela. Na problem me, na mesele ne problem heye tune ye. Hez dikin doktor milyona niha li me temaşe dikin. Xelkê Dêrîkê ji niha li me temaşe bike. Çi baş dibe piştî program xelas be tabêla xwe bikî kurdî ya li ser eyada xwe. Çê dikî? Wela tu problem nîne hema ez ez soz dim ez ê çê bikim. Soz bide min problem heye tune meseleyeke din e. Soz bide min bike kurdî. Û eger zehmet be ji te re ez ê ez ê bi kurdiya wê binivîsînim eynî weke wê li ser tabêla çê bike. Rehet e. Ne mamosta em em zanin binivîsin wela. Dibe kurdî yanî xelas. Xelkê Dêrîkê dema ku hate eyadê edî erebî na kurdî pêşiya xwe bibîne. Çê dibe? Dikî yanî? Bel çê dibe çê dibe. Baş e. Çê dibe bû. Me soz da te. Xelas edî qediya soz da min û û piştre jî doktor Hejar piştre jî sûretekî wê bigire yan jî vîdeo bigire û ji me re bişîne. Eger ne zehmet. Diçim Baş e baş. Baş mala te ava te tiştekî baş dikî. Diçim.